Festivala şanoy ya navnetevi ya Amedi ku ji aliye şaredariya pajarî mezin a Amedi ve dinavbera 22 Nisanê û heta 2 Gulanê tê organize kirin îro dest pê kir. Ji 18 welatan şanoger bi temaya ji bo aştiyê diyalog hatin cemhev. Bu açtığın diyalog ji ber ku ev bajar her calê dilê xwe ji nû ve vedike û dengê hunerê li ber zêde dike. Bi vê festîvalê bajar vediguhere civîneke hunerî ya pirzimanî û pirçandî. Pir serbilindim ki festivaleke wisa li Amedê tê bikar anî. Festivale bu me pir giring e ji ber ku festivala naneteviye ya yekemîn em û çetin. ev lîstek armanca waya sereke ew ku biratiya di navbera gela de xurtir bike. تیوی دکم کو وسا تیرو تجی جی بردوام بکه و هر کس بلا تبلی ببه و بشتار ببه